Partiya Demokrata Kurdistanê ya Tirkiyeyê PDKT ku di sala 2014 de bi awayekî fermî hatibû avakirin, 2 salin ku di siyasetê de bêdeng bû. PDKT piştî civîna meclîsa partiyê biryar girt ku ji vir û pê de siyasetekî çalak bike. Rêveberên partiyê vê biryara xwe bi civînekî çapemêniyê ji raya giştî re eşkere kirin. Roja ku me dest bi xebat kiriye me gotiya rêbaza me rêbaza Barzaniye, rêbaza me rêbaza Şeyx Saîd e. Me tu cara şopa Stalînîzmê, şopa sosyalîzmê me pêş nexistiye. Em xetekî me demokratîk heye. Em niha gihiştine wî qenaetekî ku Partî Demokratîk Kurdistana Tirkiyeyê wê bikaribe li Bakurê Kurdistanê de bibe alternatîfekî hêz û xizmeta çareseriya pirsa Kurd bike. Li Bakurê Kurdistanê di gel ku 10 partî û fraksiyonên Kurdan hene jî tenê HDP û DBP di siyasetê de derdikevin pêş. PDKT jî têde partiyên li derveyê HDP heta niha nekarîne Kurdan li dora xwe bicivînin. Politikalarını daha çok HDP üzerinden Ji ber ku ev partî siyaseta xwe li ser dijehetiya PKK dikin nikarin di nava xelkê de cihê bigirin. Piraniya wan federasyon an ji serxwebûnê dixwazin. Lê xwe ji HDP zêdetir nêzîkî hikûmetê dibînin. Yan jî nêzîkî hikûmetê dixuyin. HDP ji bo Kurdan xweserî dixwaze û ev statû ji federasyon û serxwebûnê kêmtir e. Ji ber ku ev piştgirî nadin vê daxwaza HDP û li dijî hikûmetê jî qet dengê xwe nakin, gel jî wan bawer nake. HDP'nin Li gorî şîrovekarên siyasî ger PDKT û partiyên din bikaribin di nava xwe de eqliyetekî Kurdî ava bikin û derxin pêş dê bikaribin bi ser bikevin. Şîrovekarên siyasî dibêjin eger partiyên piçûk dixwazin mezin bibin, divê dev ji dijberiya HDP berdin. Rexneyên xwe li ser dijberiya hikûmetê ava bikin. Gönül Morkoç, Ruda û Amet.